Belê qutabên xweştivî vê carê jî her li bendê 11 li pişka sê babetê guherînên barî dê şilove keyn. Bar guherîn an jî guherînên barî ew e ku madeyek li doxê reqî bête guherîn bo doxê şil yan jî li doxê şil bibîte doxê req yan barê şil bibîte barê gazî ev e hemî bar guherînin guherînên barî ne. Guherîna barî pênasa wê bêjî guherîna madeya ji şêweyekê fîzyayî bo şêweyekê dî yê fîzyayî. Kewate guherîn ev guherîna barî guherîneka kîmyayî nîye, guherîneka fîzyayî ye. Fîzyayî nasnamê madeyî nayête guherîn, tenê şêweyê fîzyayî dihête guherîn. Bo nimûne eke em aveka besîye bî demê em dikeyne Demê em gorîn bû doxê şilî, em pêkhatê madeyî têk nadên, pêkhatê wê kîmyayî têk nadên. Tenê guherîneka fîzyayî ye, her mînî te ve ew made. Demê em evî ava şil careka dî guherîne ve bû barê gazî, ew jî her pêkhatê wê av e, her haydrocîn û oksîcîna pêk didin. Me destkarî li pêkhatinê wê nekiriye, tenê ji şêweyekî fîzyayî bû şêweyekî dî dihête guherîn. Demê made li Li barê reqî de bin wekî evî wêneyê deng bînin, tenûlkên wî madey di bin ekrane anku baş ê ku dû girtîne nalivin herekeka zûr nakin. Û demê em barê reqî diguherîn bo barê şilî, ew tenûlke dê hindek li vî newa zêdetir lêt û ev tenûlke dê ser ê ku dû de xilîs kin anku dê ser êk de zivirin. Her wexta wextê em vî madeyê li barê şilî jî digorîn bo barê gazî, hingî tenûlke êkcar bi herekeka an livîneka zûr tên û çin, berê ku dû dikevin lêk dîr dikevin. Şilbûn anku melting, guherîna barî ye, tenê rextê de dibîte şil bi egerê wergirtina wê bo wizê. Gorîneka barî ye, demê madeyekê barê reqî de dihête gorîn bîte şil, ew jî bi egerê çi? Demê germiyek an wizeyekê em deyne wî madeyê. Bo nimûne ev e bestî an ku befir rek me hebîtin wê li barê reqî de. Eger me vê Bigorîn bo barê şil, bi kiryara şilbûnê divê pêwîst e em germiyekê bideynê an ku wizeyekê bideynê. Hingî dê li vîna telûkan li vî madeyê de dê zûr bin, dê welê hêtin şil bibîtin. Ev madeye bibîte barê şilî de. Her wesa bo vî wêneyê jî her wetûv demê em agirî dideyne mûmekê an şemalekê bila germiya wê bilind bît, wizê mê jî divê wizê dê mê jî din. Ev tenûlkên wê dê livin, dê bi ser êk de xilîskin, dê bîçite barê şilî de. Her wetûv Ev ayskirîm e, demê germî vê dikevîtin ev e dê dest bi şilbûnê ketin. Anku em bijînê heliyan. Pila şilbûnê ew pila germê ye ya made lê dihête gorîn ji barê req bo barê şil. Demê madeyek li barê reqî de dest pê diket bo şilbûnê li wê pila germiyê de wê dereca heraretê de em bijînê ev e ew pila şilbûnê ye bo wî madeyê. Çimkî hemî made wekî êk nîne pila şilbûna wan wekî êk nîye. Hindek made bi dereceyeka kêma silîzî dê dest bi şilbûnê ketin. Hindek pêtivî dereceka bilindtir in heta ev madeye dest bi şilbûnê biket an heliyanê bikin. Hindek made jî dereceka kêm. Bo nimûne eger em me aveka bestî hebît, befir hebîtin, pêtiviya dereca heraretê anku pila germiyê li sifrê zêdetir bît bû êk û du sê ka dê çend pitir bîtin ev ave dê dest pê ket ya bestî dê hête gorîn li doxê req bo doxê şil bêjne vê heliyan belê pa hindek madê dîke me yêt bo nimûne madê galyum li pila germiya sîhê dest pê diketin dest bi şilbûnê diket li doxê req dê hête gorîn bo doxê şilî. Pila germiya leşê mirovî 37 e. Demê tu vî golê meydaniye ser destê xwe, dê dest bi şilbûnê ket çimkî pila şilbûna wê sîh e. Li sîh sîlîzî ew dest bi şilbûnê diket û leşê me mirovî heb xwe 37 e. Yanî heft derece pitir e li pila şilbûnê dê dest bi helbûnê ket anku şilbûnê. Madê belê bo hindek madê dîke wekî me gotî pila germiya şilbûna wan an melting pointa wa zûra berz e. Bo nimûne xwê, xwêya xwarinê eger me bivêtin şil bikeyn ew wê xwê. Li doxê re bigorîn bo doxê şil pêtivî ye dereca pila germiya silîzî heta 800 ê berz keyn ku dereceka gelek zor e heta ev madeye li doxê reqê tê de gorîn bo doxê şil. Pêdana wizê anku zêdekirina wizê. Wizê lêre de em behsî germiyê ne. Heta me vê di madeyek li barê reqî de em bigorîn bo barê şilî, bo nimûne ev şemalkan mûm e, ê li barê reqî de. Eger me vê bigorîn bo barê şilî, pêtiviye em germiyê bideynê, em agirî bideynê. Ku me germî de enî me wize dayê, hingî li barê req ev tenûlke yê li binêk re li vî nîne, wize nîne ev tenûlke. Ew bendên ku ev tenûlke pêk ve hatiye girêdan lêk dûr kevin, çimkî wiza germiyê nîye. Demê em germiyê deynê, ev tenûlke dê hindek lêk dûr kevin, çimkî wiza germiyê welê diket ev bendê di navbeyna van tenûlka de têk bişkê, dê ev tenûlke lêk dûr kevin dê guhorî bo barê şilî, dê tenê rex hête gorîn bo barê şilî. Demê me divêtin em evê madeyê şil hêşta bigorîn berev gazî yanî demê em me divê barê piştî ku me kiriye şil bigorîn bo barê gazî hingî divêt em germiye ku zêdetir bideynê da ev tenûlke gelek lêk dûr bikevin ew jî wergirtina û zêwergirtiniya germiyê da bendên navbeyna van tenûlkan têk bişkên û dûr bikevin. Bestin, ew kiryara ku pêçewaneyî şilbûnê ye. Vê carê guherîna barê madeye ji şilî bo reqî demê me madeyek hebîtin, li barê şilî de bît em bigorîn bo barê reqî bêjne vê bestin. Ev e bo nimûne avek e, av li barê şilî be yê hatiye gorîn bo barê reqî. Tenê me şêweyekê fîzyoyî gorî me destkariya pêkhatê wê nekiriye. Herwesa ev e. Berzebûna wizê. Demê em madeyekê şil gorên bo barê req hingî em ê welê dikin ku tenûlke nêzîkî êk bibine ve em dê wê wiza navbeyna wan gerdan wan tenûkan çêbî ku lêk dîr keftî careke dî em dê wê wizê lê wergirîne ve dê sar keyne ve em dê ji nevê berzebûna wizê ev madeye li barê şilî de dê hête gorên bo barê reqî Wiza wiza germiya di nav vî madeyê de dê berze bîtin. Bi hindem bîjnê li barê bestinê de wize tête berzekirin. Belê li bo şilbûnê be wize werdigirt, germî werdigirt. Bihelimbûn anku evaporation guherîna madeye ji şilî bo gazê. Piştî ku made li reqî hate gorîn bo şilî, hingî eger li şilî hate gorîn bo gazî, bêjne vê bihelimbûn. Bi helimbûn demê em pileyeka germ hêşta gelimtir ku me madeyekî şil hebîtin, hêşta em germ keyn wizeyeka zêdetir deynê, hêşta em pêdana wizeyê bo zêdetir keyn, ev madeyê şil dê hête gorîn bo barê gazî. Yan jî demê keşûhewayê hetav bîtin, rojeka germ bîtin, ew ava ser erdî çi di nav behrekê, deryayekê de bît an rîbarekî de hebîtin, dê hêdî hêdî bîte helim bêjne vê bi helim bûn. Cê ava şil dê hête gorîn bo barê gazî. Kelîn guherîna şiley bo helmê. Li demê helma şiley yeksan bît digel pestanê hewayê keşî. Kelîn jî her wekî bi helimbûnê ye lê cudahiya navbeyna wan de ew e ku kelî bi helimbûn bi helimbûn tenê li ser rûyê şilî çêdibîtin. Pila germî hind ya zêde nîye ku li binî jî lêre gerdên avê yê ava şil bibîte helm û ser kevîtin. Hindî li kelînê daye pila germîyê gelek zêdetir e. Dê pestana pestana şiley li xwarê jî dê yeksan bît gel pestana gerdên heway di hewayê jî de. Lêre Dê gerdên ku dibine li şilî têne gorîn bo gazê ev dê dê bi ser kevin pişê biliq dê ser kevne binî çimkî pila germiyê lêre gelek zêdetir e li li hemî erda bi helimbûn çêdibîtin ne ber ne bes li ser rûyê şilî. Xestbûn guherîna barî ye ji gazê anku helmê bo şilî. Xestbûn pêçewaney bi helimbûnê ye. Bi helimbûnê de şil dibîye gaz bes li xestbûnê de ji guherîna barî ye ji gazê bo şilî. Yanî demê helma avê careke dî dihête ev guherîn bo şil, ava şil. Ew e demê piştî ku şil Avek il ser erdî dibîte helm û ser dikevît il eve dibêjne vê. Bi helm bûn careka dîke il esmanî careka dîke ku ev helma lêre tîşî sarbûnevekê dibîtin çunkî pila germê dê lê hête mêştin il dê hête ev derê dê careka dîke ev ave dê kom vebîteve dê dest bi xestbûnê ke dê ev gerdên avê ku bîye gaz lêre dê careka dî ê ku dû girneve dê bîtev barê şilî ê dibêjne vê xestbûn û dê kevîtev ser erdî careka dî. Yan jî her wekî vê nimûnê em bibînin ku demê em germiyekê deyne avê ku aveka şil me hebît bîte helim ev em bibîjne vê helimbûn. Piştîngî devê ev bi royekî ev helma biya gaz lêre bi royekê sar dikevîtin çunkî sartir e lêre dê ev helma avê careke dîke dest bi xezbûnê ke dê dest bi çirrbûnê ke ev helme dê Hê tev gorîn bû barê şilî û dê hê tev xwarê. Bi hewa da çûn, ew kiryara tenê req êkser dê te gorîn bû gazê bêy ku di barê şilî da tê perîtin. Demê me madeyek hebît di barê reqî da hebîtin, hingî tenûkên wê gelek tund baş ê ku di wê digirtî nalivin. Piştî ku Ev tenûke germiyekê em deynê hindek cara bêy ku çite di barê Şilî de êkser li barê reqî bibîte barê gazî. Ev ji kengî çêdibîtin eger ew madê ku me bû me madekê req lê çêbûy berî hingî hebxwe gaz bûye demê sar bûy ev gazê êkser yê bûye req piştîngê careke dî yê req êkser germ bibîte ve çunkî her dibîte ev gaz ya reqe dibîte ev gaz dê dê bijnevê ev hewa de çûn madeke êkser dibîte gaz bêy ku biçine di barê şilî de. Kurtiya babetî, Demê made ji şêweyekî bo şêweyekî dîke dihête guhorîn dibêjinê guhorîna barî. Şil bûn, guhorîna ji barê reqî bo barê şilî lê bestin pêçewane ye. Bi helim bûn, guhorîna made ji barê şilî bo gazê. Kelîn rû didet, demê pestana di nav bilxan de yeksan bît bi dervey bilxan. Xest bûn, guhorîna barê gazî ye bo barê şilî. Bi hewa de çûn, ew kiryara tenê req êkser dihête gorîn bo barê gazî, bêy ku di barê şilî de tê parîtin.